Heme pêşiya Elî de şehîd bû. Ew 93 de 12 Şibatê. Ji malê derket ku here dikanê pastexana wan ê were pastexanê û berdanekê. Hema hindik mabû bigî pastexanê yanî bera serî dan nigê xwe ser qandirmê li vê qolincayê ket boxazayê ravêt. Di carayê birin çûna Enqerê tiyare ranekir û dinya sîse. Car kî birin cara dinê birê min li wê dirê jiyana xwe ji dest da li ber hewalayê. Ew jî 94 a 13 Qasimê. Wî girtin. Hema pir wî girtin. 19 car girtin êna dora bîsta wî hînda kirin. Ewî pir îskenca berê pir diya. Û li wê dirê jî îskence kirine. Û got li wê dirê wî taramîş kirine. Û got wî şewitandine. Û kirine binê tarlakî. Ez ana çiqat navîna Sîlwan û Diyarbekir derim ez. Ez gazî dikimê. Ez dêm Elî, Elî. Serê xwe ji nav xuliyê rake xwişka xwe mêzeke. Ka tu min dibînî hema ez te nabînim. Tu hey li van dereyî hema ez em tu dikudayî. Ê ka ji ew çax da yanî heta ana min li pey digerin. Ez berê pir diçûm ew kê ana yanî we yasax bûye. Qoşî olî ji me fotrafî digirt belkî we me didî. Diyam digot sal û sê me. Em him hevalê hev bûn him xwişk û birê hev bûn. Em bi hev re dilîstin, em bi hev re gişt tê ber çavên rokî dilê me ji hev dûr nema. Mihemed ji xwe piçûkê me bû bêşîgayî tê ber çavên min dêjand. Yanî nizanim. Ez ana bêjim nebêjim ne diqede ne dawî tê. Yanî wî pir îskence diya. Ewî pir eziyetê dî. Qey ji xwe vî tiştê em dixwazin ma qem çawa naxwazin. Em dixwazin wan ceza kin jî, em dixwazin wan îdam kin jî evê ku ceza didin wan, evê ku bîle ser wan girtine. Ma xelqê me giş werene bi carkî de bê sûcî bê sebeb girtine. Çima kî dibe em Kurd in, em Kurmanc in. Ewle ev e başka em çi dixwazin? Em dên em Kurd in, em Kurmanc in yanî em dawa heqê xwe dikin. Em dê mire xelkê me nemire, genc û ciwanê me deyî nemirin mire xwe nerjê erdê.